Xwe mijîlkirina bi mobayîlê ve yan jî bi ewan tiştî di nav mizgeftê ve yan jî bi îşaret û herekat gel êko du. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi got? Gotê men messel hasa feqet lexa. Serdemê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mehfîr û mokêt ev çi tenê nebûn. Belku li ser hes û yû porçî berat rîniş nexwarê û nivêja xwe dikir û xutba xwe dikir. Pêxemberî çi got sallallahu aleyhi ve sellem? Gotiye vê xwe bi van berkê tenê ve mijîl ketin xêra wî ya nuqsan e û xêra wî ya dirist û kamil nîne ya xutbê. Lewa tu di nav xutbê de taswîrekî bikêşî, tu xelkî vîdyokey, tu rîsala firêkey, rîsale bo te bên tu cewab dey, têlefonê tu wergirî, feqet lexa wê gavkê xêra te ya kamil nîne û xêra te nuqsaniya tê de heyî. Wextê ku kesê bisilman hate di nav mizgeftê de, dê berê xwe gete xetîbî wî tîcayê xwe dê gete xetîbî û xilas ew ê nîv saetê wan 20 deqa terkîza wî û hizra wî hemî dê li ser xetîbî bîtin. Eger hedîseyê got xwe faydeyê jê biketin, eger serhatiyê got faydeyê jê biketin, ayeteka Qur'anê got nesihet, izna Rabbil Alemînî ew nîv saete dê bû te bîte teqwiya îmanê heta heftiya bêtin. Ema eger tu hat yer jor ve û tu derkeftî kabaniya malê got te baş e malay behsê çi kir? Tu bêjî bi Xwedê ez nizam behsê çi kir. Çavê te çûye serek tu yê nivistî yan tu yê çûye dalga da yan tu yê xwe bi tîcaretekê ve mijîl dikeyî yan tu yê digel hevalê xwe taxivî wê gavkê xêreka biçîka bo te hatiye nivîsîn ya hazirbûnê wekî dî xêra mezin hemiya ji destê te çûyî.